Hafta 4 geldim oldu. Heftiyê cargê em vetikîn, tu fêm dikî. Piştî darên me tê, îşçî jî 10 tona têxit va ewga de. Piştî 10 tona 2 ton û 600, 2 ton û 400 derdikeve her yekê. Çar ewgê me hene. Va her çara de em piştî boşatmîş dikê, em paketleme dikîn, dîsa em dadigirîn. Ev sal gem ev tê ser vê dê qurmîş kirî. Çar têsiz me qurmîş kirîn. Em heftiyekê de dadgirî, heftiyekê de jî em boşatmîş dikî, paketleme dikî. Hem yurdîçî hem yurdişî em difiroşîn û darê me jî gelek tazeyî em jî memnûnî û kömira me jî birincî kalite ye. Û em çar îşçiyê me li vê dî şev û roj û em şidxulînî. Elhamdülillah em jî memnûnî.